Navenda çand û hunerî Anka li Wanê bi xebatên xwe yên taybet balê dikişîne. Komeka müzîkê ya pirzimanî ku müzîkjenên wê jî ji nasnameyên cuda pêk tên saz kiriye, li ser müzîk, sînema, şano û dansê jî proje û xebatan dimeşîne. Navenda Anka niha jî bi projeyeka hunermendê ku hunerên xwe rû dikin re xebatên hevpar li dar dixe. Rêvebir û damezlênerê Ankayê Necdat Bayat radîne ku huner zimanekî hevpariyê mirovî ye û ew jî xebatên hunerî wek sîwaneka hevpar ya çandên cuda dibînin û bi hunerê ji çandên cuda çandeka hevpar peyda dikin. Bayat balê dikişîne ku ev 19 sal e û dwarên hunerî de xebatan dimeşînin û batalyeyên ku ve dikin perwerdeyî didin. Kültür merkezi olarak sadece müzik değil, diğer sanatsal ve Wek navenda Anka me îsal berdameyeke berfireh amade kiriye û di demeke Kurd de em ê ragihînin. Şano, raqs, müzik, sînema û çalekiyên me yên din dê hebin. Îro jî lêkolînerekî müzîkê û koma xwe ji Stenbolê hatine. Li ser rîtîm û müzîkê de agahî bide. Oluşturmaya çalıştım aslında. Navenda Anka dixwaze xebat û çalekiyên xwe bi komên hunerîyên din re jî berhev bîne û çalekiyên dewlemendiyên hunerî li dar bixe. Gruba Fong İstanbul jî bi fonetîka müzîkê aheng û bizavên xwezayê û mirovan rave dike. Benim için çok önemli. Herman Artunç ku li ser müzik û rîtîmê lêkolînan dike, li ser rîtîmê zanyariyên ku bi destxistiya par vekir, wanî ziman ku rîtîm di her bizav û tiştên xwezayî de ye. 5 senedir devam ettiğim bir bağımsız Ev araştırma. 5 salon ku ez li ser rîtîmê lêkolînê dikim. Navê projeyê rîtîm li her ciyekê ye. Bi giştî em rîtîmê tenê ji nav mûzîkê dizanin. Lê di rastiya xwe de rîtîm ang û ahengî û bêahengî mijara gelek zanîstan e. Di xwezayê de, di matematîkê de, di nav mirov û laşê mirovan de, di avahîsazî û her wekê din de rîtîm heye. Di lêkolîna xwe de li cihên cuda digerim û bi pisporên pîşeyên cuda re bi zarokan re diaxivim û encaman berhevtînim. Hat ragandin ku navenda Anka li gel projeyên müzîkê dê bi nivîskar û hunermendên cuda re çalekî û xebatên cuda li Wanê bi berdewamî bidomîne. Sidik Eren, Kurdistan 24, Wan.